Li gelek taxên bajarê Mûsilê jiyan asayî bûye û bazar û dukan wekû caran hatine vekirin û xelk rojane qesta kar û kesabeta xwe dikin. Gokcelî êk ji taxên destpêka operasyona azadkirina Mûsilê hat bo rizgarkirin û niha bazarekê berçav bi xwe vedigirîtin. Belê hawlatî wesa diyar dikin ku fere pitir pîtedan bi xelkî bihête kirin û derfetên karî bo bihêne dabînkirin. هنا الأمان 100% الحمد لله بس الحركة ضعيفة. Vêrê êmnahiya hey supas ji bo Xwedê. Belê kar gelek lawaz e, jiyan asayî bûye û em ji karê xwe razî ne. Xelk têne bazarî û hatin û çûn heye. Jiyan asayî ye, asayîş heye. Ewlehiya nîştimanî gelek baş e. Reftarê leşker digel me baş e, rewş baş e. Her wesa xelk dibêjin cêwaziyeka mezin heye li serdemê DAIŞ û niha, ji ber ku DAIŞ gelek kar qedexe kiribûn, wekû sertiraşxane û firotina cil û bergên asayî û pêdawîstiyên ciwankariya afretan û gelek tiştên din. Cudahiyeka mezin heye di navbera serdemê DAIŞ û niha de. Em hest bi tenahiyê dikin, şukir bo Xwedê. Hatinûçûn li bazarî heye, kirîn û firotin heye û jiyan berdewam e. Li serdemê DAIŞ çigire û cilûberg û wêne qedexe bûn. Seyrangehên giştî û her tiştekî bêhna xelkê pê fireh be heram bû. Dibêjin heramkirina tiraşîna riha û kurtkirina cilûberga û cigara baş e, ne xirab e. Çunke ev e di ola îslamê de heye. Ev e ne tawanin DAIŞ kirîne. DAIŞ xelk kuştin û girtin û malê xelkî talan kir. Lê ez rastiyê ji we re bêjim, em ji qonaxa mirina lezgîn ketîne qonaxa mirina li ser xwe. Gokcelî ku dikevîte rojhelatê bajarê Mûsilê. Her ji destpêka operasyona azadkirina bajarê Mûsilê, Gokcelî bi destê hêzên Iraqî hate azadkirin û niha wesa hête xuyakirin ku jiyan wekû berê vegeriyaye ve. Belê bi goreyî lêdwanên xelkê evê deverê ku nebûna xizmetgozariyên pêdivî û nedabînkirina derfetên karî bûyne hokarên serekî ku jiyaneka sext û dijwar borînin. Kawa Omer Dengê Emrîka, Mosil.